Aktîvîsta ekolojîst a Elman Lea Bunze anî ziman ku piştî hatina Rojava di sala 2022 de tecrûbeyeke nû ya jiyanê bi dest xistiye û got ev şoreş bi ked û têkoşîna dirêj a jinan ava bûye û gelek destkeftî hatine bidestxistin. Şoreşa Rojava bi bingehê jin ekolojî û demokrasiyê ji bo hemû jinên cîhanê bûye modelek. Erê û Rojava bi rastî ji me vek ez dibêjim jî bo me hemû vek çawa aslında me nikarê xeyal bikişî. Me hedem digot aslında ez dixwazim berê hatim dunya. Ji bo ku me got sankî îro şoreş nemayê. Erê piştî em hatin Rojava me fehm kir ku aslında Ev têkoşîn her dem berdewam e. Naskirina Rojava jî wisa destpêkê ez tevlî xebat nav gel dibûm û sala dawî jî ez li Şînwar mam û ev jî wek çawa ez dikarim bêjim heta îro jî wisa wek şofekî mezin ser kesayetê me de hişt ji ber ku bi rastî wisa ez gelek jî Şînwar difikirim ama aliyê din jî bi rastî wek tecrûbeyekî şiyanî de bû. Wek em çawa wek jin dikarin bi hev re şiyan bikin, em çawa dikarin şiyana xwe vek rexistin bikin. 2025 wisa mehe yek e me televîzyonê de dît ku çend delegasyon jî bo aştî çûn bendava Tişrîn û ew çawa bi rastî em wisa Ez bi rastî matmayî bûm. Çima? Ji ber ku li Elmanya mînak em her dem em hîs dikin ku em derve de tên çawa jiyana me tê sazkirin û em bi xwe vek nikarin xwe piryar bidin em çi jiyan dikin, çawa jiyan dikin, em çawa ere. Ema li Rojava bi rastî vek ruhekî wisa heye û ava dibû ku bi rastî mirov dibîne însan bi xwe bi xwe Vek piriya. Vê wextê jî me me jî piriya da ku em jî dixwazin biçin bendavê. Ji ber ku me dixwast hindik vek ev bêdengî li dinya em dixwazin me dixwast bişkînin. Û çûndina vê derê jî bi rastî çawa gelek kes in me vê derê nas kir. Gelekî berxwedanekî mezin bû û wek çalakiyên jî bi xwe vek eynikê Rojava. Heta îro jî ez difikirim şoreşa Rojava hîn kêm tê nasîn li dinyayê. Ema taybet pêwist e em wî bi rastî mezin bikin û bidin nasîn. Ew jî wek erka me ye. Û ya bi giştî ez wî dixwazim bêjim wek ez bi xwe min dît ku min hêviya vî derê min dîsa dîtiye bi rastî. Wek çawa aslında çiyekî ewqas êrîş heye. Û taybet jî dewleta me zaten mînak ez dibêjim wek dewlet ku ez mezin bûm dewleta Elmanya jî bi xwe tevlî vî şerê hember gel dibe. Ji bo wî ez hîn zêdetir wek berpirsiyatî dibînim ku em hemû xelkên dinya em jî keleka xelkên Rojava em rabin ser piyê û bi rastî xwe rexistin bikin. Û taybet van rojan jî.